Remezan wekû wêstgeheke giring di jiyana misilmanan de ev saleya hevdem e digel serdemê koronayê û dergehên mizgeftan piriyê nivêşkeran dihatîne dayêxistin. Mamostayên ayînî dibêjin, Her çend e malên me rol û kartêkirina mizgeftan qerebû nakin, lê nabît rojîgir destan dahêlin û xweşxêr û bereketa meha Remezana pîroz bêbar kin. Ji ber ku Remezan qutabxane ye û pêtivî ye misilman fêrî reftar û rewiştên ciwan û çewaniya mifawergirtinê ji demî bibin. Lewma niha pêtivî ye misilman malên xwe bikene mizgeft. Me got heyva Remezanê medrese ye. Ka çawa medrese talebe dê çine tê de dîmayî her êkî şandî texisisê bike di madeyekî de heyva Remezanê medrese ye biçûk bo biçûka, mezina, pîremêra, pîrejina hemî new'et mirov e. Vê celew hêşta heyva Remezanê nehatî mirovî bernamê xwe hebît bêjît ez ka bi çavêt xwe dê çi kem, guhêt xwe dê guhê xwe deme çi, Pê dê serê ve çim dê çi kem, destê xwe dê çi kem, qelemê xwe dê çi nivîsim, eqlê xwe dê çi de deme şûlî. Heyva Remezanê de her êk bernamecê xwe dirist ket, nivêjêt xwe tu mala xwe de çiko mizgeftinê ne dê bi cemaet kein, Quranê dê xwînîn, zikr û tezbîhata dê kein. Mamosteyek jî dibêjêt, Îslam tenê bo mamostayên ayînî û nav mizgeftan nehatiye. Belko pêtiviyê ayînê pîroz biçîte di nav hemû layên jiyana misilmanan de û îmandar malên xwe bikene cihê îbadetê û şerîetê îslamê di serederî û kar û bazirganiya xwe de biçespînin. Musîbeteka mezin e dergehê mizgefta bête girtinê ev rûke, dergehê bazirganî bête girtinê, xelk kevnet malê ve. Yanî vêt mirov miracea nefsa xwe bikitin, li xwe bizivirînitin, lêrînîrekê li halê xwe bikitin kanê bo çi ev bi serê me hatiye, ma me çi kiriye. Çi tiştê xirab in mirovî mirov bikitin ev e yek. Ya duyê Xwedê Teala nîşan me da ku mizgeft tenê Xwedê nebêtin Celle we Ela. Yanî em bêjin bes îslama me, taetê me, îmana me, emr û nehyêt me bes mizgeftê bi tenê ve di nav çar qurenetê dîwayî re Xwedê ev e nebêtin. Xwedê divêtin îslama me bibite kiryar di nav malê me de. Her kişi me di nav malê me de, di nav siyaseta me de, di nav hukmê me de, di nav şari'ê me de, di nav ticareta me de, di nav ruh û rîşalet heyata me de biguncitin. Ne bes hema tabi'ê melay tenê bitin, tabi'ê sofiyekî bi tenê bitin, tabi'ê pîra me, dêka me ebed îslametî Xwedê Teala dibitin am bitin. Remezan delîveka zêrîn e û pêtivî ye misilman bi xwe bi derfet bizanin. Ji bo jiyara xwe kesên berhemdar bin û bo jiyana du mahiyê jî çandka xwe ji xêran pir kin. Mamostayên ayînî dibêjin, bila misilman di vê qonaxê de malên xwe bikene mizgeft û hejaran jî ji xêr û dilovaniya xwe bêbar nekin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.